Li bajarê Ceblayê yê Sûriyê û gundên nêzîkî peravên Deryaya Spî ku Elewî lê hene di şerê bi hikûmeta desthilata Şamê HTŞ'ê re herî kêm 70 kes hate kuştin. Navenda Çavdêriya Sûrî ya Mafên Mirovan duh bi daxuyaniyekê ragihand ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê şerekî giran diqewime. Li gorî agahiyan şer li bajarokê Ceble û gundên nêzî perava Deryaya Spî qewimî ku ji dema hilweşîna rejîma Basê ve şerê herî giran e. Çavdêriyê ku navenda wê li Ingilistanê ye li ser hesabê X'ê daxuyanî da û got, Di şerê di navbera endamên Wezareta Karên Derve û Parastinê û milîtanên ji artêşa rejîmê 70 kes hate kuştin, bi dehan kes jî birîndar bûn û hatin girtin jî. Li herêma Laziqiyê ku weke kelha Elewiyan tê dîtin, çend roj in şer diqewime. Li gorî ajansa nûçeyan a desthilatdariya Şamê Sanayê, serokê berê yê îstîxbarata hêzên hewayî ku yek ji saziyên ewlekariyê yên nêzî malbata Esed e, General Îbrahîm Huweyce hate girtin. Li gorî îdiayan, Huweyce ji kuştina bi sedan kesî berpirsyar e.